Zülküf Er, Doğru Haber, Cunub Saziya Kanun Esası. Serok Cumhur Erdoğan piştî ku eşkere kir ihtiyacî bi Kanûna Esasî nû ya sivîl heye, niqaşên di derbarê mijarê de hê bêtir zêde kir. Gelo bi rastî kanûneka esasî û sivîl ihtiyacî ye? Belê, rast e. Lê belê hetanî niha dinya siyasetê di vî warî de îmtîhanek baş nedan. Her hêl ji Kanûna Esasî ya ku ji 12 îlonê maye re nerazînin. Di vî warî de hewceyê herkes werin bal hevdû. Lê belê herkes bi bihaneyên cûr becûr xwe davêjin rexekî û bêdeng dimînin. Di van rojên dawîn de jî niqaşên bi vî rengiyê diqewîmin. Muxalefet li vê yekê wiha mêze dike. Dibêje ku ev niqaş ji bo guherandina Kanûna Esasî hatiye avêtin. Hêla îqtîdarê jî ji bo muxalefetê di koşeyekê de asê bihêle dawetan dike. Bi rastî tê xuya kirin ku bi bê muxalifbûna hanê re nemimkûn e ku hêlên partiyên siyasî di vî warî de bên bal hevdû. Hewtenê riya çareseriya vê yekê ev e. Hewceyê bi xelkê re mutabeqet bêkirin. Hewceyê Kanûna Esasî qanûnek wiha be ku temamê xelk xwe di wê Kanûna Esasî de bibîne û bizanibin ku ev Kanûna Esasî wan hemiyan diparêze û fêm bikin ku ev Kanûna hanê wan xwediyê dewletê dike. Werin em êze bikin ku hêla hikûmetê ji bo Kanûna Esasî li çi navan digerin û li ser çi navan axivînin. Bi rastî gelek jê bi mentixin. Ax Partî ev 19 salek û li ser îqtîdarê ye û gelek tiştan guherand. Vêga dikare vê yekê jî biguherîne. Madem armanceka mezin aweka guherandina Kanûna Esasî ya hikûmetê heye, hewceyê temamê kesên ku di vî warî de wê emek û kar û xebatan danin bên binavkirin û zikirkirin. Di vê Kanûna Esasî de ji tiştên herî muhîm yek jî ev e ku xelkê Kurd xwe di vê Kanûna Esasî de bibîne. Wexta ev tê kirin, hewceyê di vê qanûnê de heqê Kurdan jî bê parastin û zimanê Kurdî wek zimanê resmî bê qebûl kirin. Her tim tê gotin, Cumhuriyeta Tirkiyeyê dewleta Kurdan e jî. Lê belê hewceyê ev gotin di rastiyê de jî wiha be. Çêkirina Kanûna Esasî ji bo vê yekê firsendeka mezin e. Hewceyê ev telebê nihanê di heyatê de jî têkeve rewacê. Ev bibe wesîla xurdbûna bax û têkiliyên dilan. Ev telebên biheq ên ku ji teref hinek kesên derqanûnî ve hatine gotin jî heq û rastiya van telebana naguherîne. Berava jî teslîmkirina heq wê bibe wesîla rizandin û betalkirina argûmanên ku di destê derqanûnê de ne. Di vê meydanê de em vê îfade bikin ku mefhûmên Kurd û Kurdî di Kanûna Esasî ya ku tê çêkirin de hewceyê li gor heq û hiqûqê bê bicihkirin û zimanê Kurdî wek zimanê resmî bê qebûl kirin û qeyd kirin. Bi silav û du'a.